Di heman dema ku Rojava Başûrê Kurdistanê rastî topbarana balafirên Tirkiyê hatin, got di encamê de hejmarek şervanên YPG û yên Pêşmerge Jiyana Xweşdestan ne. Mijara nakokiyên siyasî li Rojavayê Kurdistanê di rojevê de ye. Berî niha serkirdayetiya eneke sêragihan dibû, got ew ê ofîsên xwe vekin û eger bêne girtin, dê dest bi mangirtinan bikin. Li ser zimanê serkirdeyekî eneke sêpêwîst e got di vê qûnaxê de peyedê bixwe were ofîsên eneke sê veke. Xwazim wê bêjim, got wextê êrişî û destwerdanê navdewletî û bi taybet destwerdana Tirkiya dawî tê li ser Kurdistana Sûriye û herwesa Kurdistana Başûr. Tê xwestin ji peyedê gonamek berovajî bide ew bi destê xwe werê ofîsê Encûmena Niştîmanî veke ji ber ku karê encûmenê karek niştîmanî û netewiye û ji bo mafê miletê Kurd li Kurdistana Sûriye. Li barê nakokiyên enekesê û tevdemê serkirdeyekî hevbendiya niştimanî eşkere dike, got hevbendî di kongirekî xwe de biryar daye got kongirekî netewî ji Kurdên Sûriye re li dar bikeve. Ji ber ew kongir bi tenê riya çareseriyê ye. Rewşa îro ya tevgera siyasî Kurd Rojavayê Kurdistan tê de hewceyî rûniştinek gelekî giring û esasiye. Ji ber vê yekê pêşniyara me weke hevbendiya niştîmanî Kurd got kongirekî netewî Netewî Kurdê Sûrî çêbibe. Ev nakokî îro Kurd bin di meydana Rojava da di navbera tevdemê û enekesê de ti bercewendiya gelê Kurd û Rojava tê denîne ji ber vê yekê her du alî bi gotûbêjê bi rûniştinê diyalogê divê çareser bin. Helwesta aliyên siyasiyên Kurdî li barê van nakokiyan ji hev cuda ye. Partiya Pêşverû dibîne got ew di vê demê de tu rê li pêş tevgera siyasiya Kurdî tune ye ji bilî li hevkirinê û yekrêziyê û li gorî navbûrî bigirtin û qedexekirinê ew nagihêjin tu encaman. Xilafatê xwedên alî ke mesleha qewmî Kurdî ser hemû tiştî re bigirin. Divê rewşa îro em tê din ev rewşa tesîdê, ev rewşa şer û zimanê texwînê û zimanê teşhîrê îro û girtinê ew tiştekî gelekî xerabê menagîne ti dera xeyar li pêşiya me tune ye. Em ji hev divê em hev du qebûl bikin û divê em hev ser masakê rûnin, divê em hev re bigihin helwestek mişterek. Çavdêrên siyasî dibînin got rewşa siyasî li Sûriyê û dewletên derdorê bigiştî di tevlihevîyê de ye. Bi taybet ew dewletên got destêwerdanên di Başûr û Rojavayê Kurdistanê de dikin mîna Îran û Tirkiyê. O ev yek bandorê bêhtir li ser rewşa siyasî ya Kurdî li Rojavayê Kurdistanê dike. Lewra pêşeroja hêzên siyasî êdî nexuya ye got di nêzîktirîn dem de dê bi hev re bigihêjin yekrê keftinê.